Li Hamburgê li ber avahiya kovara Spiegelê. Ev xwepêşandan ji aliyê civaka Kurd a Almanyayê û înîsyatîva ve jîn ve hatiye organîze kirin. Sedema wê, birîndariyeke kûr ji ber raporeke Spiegelê ya derbarê mijara binavê keziya sext e. Gelek kes hest dikin ku ev mijar di medyayê de bi awayekî berova jî hatiye nîşandan. Hest û heyecan zêde ne. Xemgînî û êş li ser rûyên gelekan diyarin. Em nahêlin, em vê tiştê Spiegel re jî nahêlin. Heta ez selingê xwe mezê herû me vê derê. Wallah, mistûn xwariye inşaallah em xwîna şehîda jî li erdê nahêlin. Heyf û mixabin got ji bo keziya keçikê me diştexilin. Mezê çi bêjim? Kezeba min çaw. Bi taybetî ciwan daxwaza encaman dikin. Ew rastiyê dixwazin û ku nerînên Kurdan êdî bi ciddî werin wergirtin. Em weke Kurdê Rojava bajarê Almanya em xwazin Spiegel rastiyê derxê sahî û çiyekî terorîst nava de hebe em hêvîdarin ji qenata sahifiya Almanya jî ji wanekê jê derxin. Em naxwazin bêbextî ser Kurda de çêbin. Bes me gelek zehmetî me xwariye. Pêşmergê me, şervanê me dinyayê hemû parastin. Daeş ji dinyayê qelandin. Çima ser me bêbextiya derdixin. Di dawiya xwepêşandanê de, birêvebirê giştiyê Spiegelê Thomas Hasre danûstandinek pêk hat. Wî got ev tiştekî şaş me têda nedîtiye û got ev derê hanê ku informasyon hatine jê birine ew informasyona hemû bi çavê wî da gîdor xibûn. Yani tiştekî şaş têda nedîtiye. Bes ji mer got hûn tiştek cem we heye, vîdyoha cem we hene, suret cem we hene, ji mer bişînin em ê dîsa va tiştana überprüfen bikin, em dîsa li wan binêrin û em ê xeberekê dîsa em ê biwadin. Bi rastî mêlik gelek rind bû û guhdarî me kir û got ez gelek aciz bûm ji bo gelek Kurd ê ku li Kurdistanê Rojava vî ezabî dikişîne û dijî milletê Kurd em nas dikin. Diyalogek çêbû, lê ji bo gelekan eşkere ye, civaka Kurd ji amadebûna ji bo diyalogê zêdetir hêvî dike. Ew ji medyaya Almanî daxwaza rûmaleke dadmend û lêkolîneke rast dikin. Meydost Rûdaw, Almanya.